Dem baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bername ji vanê kewê banayê xwe dê behsê azadiya jinê bikin sansor û sinor digel nivîser û rojnamevan û çalakvan Qêrîn Eco ji Rojavayê Kurdistan. Sit gelekî bi xêr hatî. Spas xêrin derbî. Gelek cara behsê azadiya jinê û yan jî arîşên jinê di civakê de dikin. Gelo Yani hege em behsê azadiyê bikin, tu azadiyê bi çawa pênase diket yan jî tu çawa dibînît? Azadî wek pênasê wek tarîf yên dibêjin azadiya kesetiye yani berî hem şexsiyetê xwe azad ke û piştî hingê tê derdora xwe bin yani eger tu mafê xwe zanibê ka heta kî derê a ew azadiye. Yani her kes mafê xwe zanî mafê cihê ku tê de dijî zanibê ev e tarîfe yani Ev wekî tarîf. Bel. Yani azadiya jinê eger bica ev azadiya giştî bû ev wekî tarîfeka giştî bû bo mefhûmê yan jî têgehê azadiya eger em behsê azadiya jinê bikin ango azadiya jinê ji kîrê dest pê diket û kîrê rawestît û divê çawa bî tên. Çawa dest pê dike nûke yekem tişt wextê ku tu azad bê divê tu ber her kesî xwe binyasê. Yani divê tu xwe binyasê ka ez çi me ez çi kes im. Min divêt yanê sînorê min heta kî derê heta kî derê dest pê bike ev cihê ku ez tê de dijîm heta kî derê azadiya min ez karim şerê wan bikim ez karim derbas kim vê gavê xwe an yanê ev e wêrê dest pê dike tu ji xwe de dest pê dike piştî hingê li kêrê disekinê tu dibê meselen ku cihê ku ev civakî ez tê de dijîm heta kî derê mafê min yanê rêzê li yê birex xwe ve bigirê. Tu yani ev rêz e. Ev hinek hen vê tiştî teqebul nakin. Dê rêzê ez azad im. Bes dê rêzê li wî jî girim. Bes ne ku zêde tehdayê li min bike ne ku ez bêdeng bim heta ku were tehdayê li min. Anku yani azadiya te xilas bit yan jî rawestît li wî cihê ew cihê azadiya xelkê dest pê dike. Ew dibê tu wê rêzê li wê bigire bes zanîn tehde nebê li xetê min. Yani nuke meselen ez yê azad im ku Mesela her tiştî keyfa xwe bikim. Bes mesela ez karim dengê bilind baxifim. Ev jî hez nake dengê bilind. Noke mesela min romanek yê Zorba xwendibî. Zorba biçekî mesela xaric an me'lûf. Yani Kos Kazanzaki? Ah, ew xaric an me'lûf bî. Yani mesela tu li cadekê dimeşê û tu dengê xwe bilind bike. Bes mesela an jî min hez kir noke mesela qêr kim. Ev e Zerarê bi yê dî dike mesela ez teqebul nakim. Mesela hinek hen ev e li bêrê disekin. Çimkî divê tu rêzê li yê dî rexê xwe bigirî tu bizî bes wekî fikrê xwe tu belav kî eva tu azad î. Mesela tu şiklê xwe tu azad î. Tu mesela kî ve biçê kî ve bê tu çi bikê çi bixwê ev e azadiyê ya min kesayetî çi bixînim bigihînim kîş astê mesela mesela min tumuhê min hema heta kîrê min Fireh ez rê bû xwe vedikim. Ci ev e azadî ye. Baş e jin û yasa heke em behsê jinê bikin û jin û yasa teb yani bi her hal em behsê komelgehê me yê rojhelat yê rojhelat dikin yani. Baş e yani yasa çend yani yasayan çend derfet daye jinê ku azad bît yan jî ew jin pêk va çawa diguncin. Aya ev yasayên he bûne hander û piştevan bûn jinê yan jî eksê wê. Yasa heta nuke yani wek meselen Ez behsê qewanînê dewletê dikim. Ew danîne. Yani nuke tu bêje meselen mafê jina danîne. Yani yek du sê ev e bo jinê ne. Bes civakê de ew jin hîşta ew ne wê ew nebiriye ji xwe. Yani ew li ve gavê xwe yani neçûye ku ez meselen vê qanûnê ser xwe bitabqînim çimkî min maf gelek tişt heye. Her gav bêdengî ew ser karê xwe, ew ser azadiya xwe bêdeng maye. Jin ti carî min negotiye zalam ew sebab e. Yani jin ew yê hew tedêl xwe dike. Ew yê meselen li mafê xwe nagerê. Ew yê meselen gavê xwe navê. Yani eger te negot yani eger te heqê xwe nestan kes heqê nadê te. Divê tu ew ê heqê bistîn. Ev jî carekê mamostekî wisa got got eger tu Nexwaze ez nadim te. Ji ber hindê tu mafê xwe bixwaze da tu gav kî. Yani ev e jin dibit ew heqê xwe çimkî yasa hemî dane. Mafê cina hemî dane. Hiqûq hemî hatine rêxistin. Bes yani. Boçî yani jin boçûnek wisa heye dibîn boçî jina rojhelatî yani jina şerqî. Ya bêhtir êş û azaran dikêşît jina rojavayî. Boçî êş û azarê jina rojhelatî bêhtir in eger çi ne yanî? Nûke zanî çi jin evê ew wê adet wê teqalîd ew ê xwe tê de meselen mêjê xwe de rawestandî û mêjê xwe de sikinandiye ci ew naxwaze wê gavan bavêjî. Ew yê xwe kirî wê tengavê. Nûke eger meselen nûke jin deyk e jî. Deyk meselen eger wextî ku ez bîm deyk ez ê jiyana xwe bisekinînim û vê zarokê mezin bikim. Bes wextî tu vê zarokê perwerde dikê tu fêrî tişta dikê dibê tu kiç kur bê. Dibê tu fêrî gavên mesela pêşene bikê tu azadiyê nîşanî wî bidê. Bes wextî ku tu wenekê yani jin her dê mesela paş bimîne şerm û ev eybe û ev çênabê tu wasa bikê ev hew ji tedê dikê li ser mafê xwe. Yani noke mesela sîcê jin niye ku jin mesela ya li şarê tûşî ya li tûşî tundûtijiyê dibît ya li medresê tûşî tundûtijiyê dibît ya li mal yani sûcê jinê bi xwe ye an sûcê Ez bêm sûcê jinê zanî ez Boçî yani ez hez dikim tu rûnkirinekê bide ser. Noke eve Wextî ku jin bêdeng bimîne zanê carê noka ez zanim wextî ku deyk dibên eger tu biçîkina zarokê lê dê dê fêrî lêdanê bê û piştî hingê çav tê şikandin yani mesela çavê wê yani şerm nake dê careke dîl te dê yani mesela biçîk biçîk tê seke piştî zarok mezin dibe deyk bavê xwe dizivirînê natirsê ma ne wisa Eynî ew tişte jî bes bi sîstemekî cuda. Yani mesela noka wextî ku jin carê ewilî yani husbe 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 êna min nevêt bê deng bimînim. Min divêt ez jî derkevim, min divêt ez jî reyê xwe bidim, min divêt ez jî civakê de rînim. Ne civakê mesela bes zala min civak yani bi mane tu noke tu reyekê xwe wergire bes mesela her tiştekî dengê xwe heye. Yani mesela mesela tu ji min zanetir e. Te melumat gelek hene te xwendiye. Mesela okey dê guhê xwe bidime te piştî hingê jî dê muraceayê xwe bike û dê mesela reyê xwe bidim. Ca ev jin divêt vê xwe ji vê qonaxê xilas kirin û jin jî ez bêm 80% naxwînin zanî divêt neh şerta eke tu biçê mesela medresê û van tişta. Xwendin tiştekî cuda ye. Yani divê tu deh deqe bide xwendinê ku tu zimanê mirov vedibê, şermiyê dişkîne, hêz dibe, melumat kom dibe. Bel yani nuke sit ez behsê eger em behsê yani tewerekî bi taybet bikin eger em behsê ev tawanê bi navê şerefê têne kirin. Mesela bo nimûne gelo sijê kê ye yani bi bara sijê jinê bi xwe ye eger li gor bo çûna te em vê meselê bêjin. Taban zanê. Ev êk nimûne ye em bi dê behsê şerefê kin wek nimûne. Nûke ev wextî ku tedelê dibe ew her zirarê bi xwe dike. Yani dibêt mesela biçîkatî xwe eger mesela gîşte wê tengiyê wê gavê û mesela ew şaştiya kir. Ez bêm ne şaştiye mesela dibêt mirov biçekî yani mêjî xwe fireh bê. Yani werin bixwînin ka bû çi çêbiye sedemê çi ye bes hema yekser mesela bi çavekî nexweş lê binrin ev nexweş e yani civê çimkê her tiştekî sebebê xwe ye zirûfê xwe ye xelfiyê xwe ye merce'yê xwe ye ez ti carî yani ez tûş wê xeletiyê nabim eger mesela bil esas yê xelet e. Te zanî hema heve perwerde yê esas e. Yani mesela eger behsê tiştekî dî bikin mîras mîratgerî mesela. Yani nasakî nasakî dînî de heye ku jin lil unsa للرجل مثل الحظ ضعف حظ الانثيين. يعني ابا سجي جنيه بويا. لا ابا بقى ابا سيستمك يعني الدينية يعني تعدد برجي هاجي يعني تعدد الزوجات مثلا يعني تشارج مثلا سجي جنب خويا. ماني ابي اونو كا وقتي كو اف قانون دركت. وقتي كو اف سي أو دركت من دبيت مثلا دركبه. از بيجم از نارضي ما سر مادام كي وقتي كو تعدد الزوج آن ميراث نوكا ميراث از حقيقة همي دخوزم من دبيت أبا بلا و جارك دو سي چار و ام همي یک دو دي رابن از رفض دكم بيجتي نوكا وقتي كو ظلامة كي وري جنيكو دي از سر بي نقطة بسكنم و از شر ويبكم يعني شر. Ew ê xwe heye. Yani mesela dê xelkê dûr xwe kom bikim, dê gel mesela hemî ez çim kîş erdê dê baxfim, mesela dê bêjim eve çê nabe vê nasê rakin. Yani li gorî boçûna cenabê te ango wextê jin xwe bêdeng bike وكأنه شريكة di wê tawanê de. طبعا لاني jin bêdeng maye eno ke wextî ku tu qanûnekê ser min dîne ez hatime vê vê mesela bêrê te got eve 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 çênabe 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 mesela tu ji xelkê filan derê çênabe tu vê niqtê îstemal kê ê bû ez ê hatime noke hindek cihane faradan erebek mesîhiyek ew tirkmanek cihekî kom dibin ez mesela min awekî heye mesela ez filan kesî teqebul nakim bes tu tu hatiye verê dibe tu ez hatime verê medem ki te ez wek nîvan teqebul kirim tê wê ew ê min de yanî ez ê şarê xwe bikim ez ê bû ez ê bêdeng bim çimkî tu teqebulê min wekî eynî ew tiştayê jî wextî ku jin teqebul kin mesela zalamê min zalamê wê jinekî dî bîne jinekî dî bîne an mîras min dest min heqe nîne henoka hinek hene didin hinek hene jî nadin noka rexê rojava tê bîra min nedidan dêk bû ew nedidan mesela hema dixwarin Nextê wê dixwarin. Ew bêdeng dimîne mesela bila ê bila birayê bê bila ê filanî kesî. Heger em piçekî behsê yanî xêzanê bikin. Baş e jin xwe heta di xêzanê de jî tu nabînî ya yanî ya bindest e. Egerê bindestiya wê jî yanî çi ne? Ew yê bindest zanî çawa ez çawa dibînim. Noka wextî ku jin dikeve malekê û dikeve mesûliyekê yani dikeve mesela zarokin aile malbete eve filan kese xêzanî bi şekil am ew di wê de tê girêdan. Noke di wextê ku duê de were girêdan çi dibe yanî xwe dîr dixe ji civakê dîr dikeve. Ci eve jî dibe sedemek mesela bo xatirê filanî dê bêdeng bim, bo xatirê filanî dê bêdeng bim. Ci eve tade ew li xwe dike. Tehde li xwe kir. Li xwe kir ne ku Da kesekî dî razî ket. Da kesekî dî tenezulê dike. Bes mesela yani 10% eger eger tu neşê bi xwe Bê zarokê mesela birêve bibe. Yani bi şiklekî azadî birêve bibe. Bes ew yê tadêl xwe dike, ew ê tadhiye dike. Nivîskareka Fransî heye dibêjit navê Bêgî Saster e. Bêjit zewac jî kirin yanî zewac bêjit tabût e. Û zarok Bizmarê wê tabotê ne. Tu çawa dibînî? Wala rast. Rast rast e. Zanê çawa nöke wekî min gotiye. Bes eger jin zanê çawa ne jin tenê heta zalam jî. Bes darbe jin pir dixe çünkü ew malbatê ve girêdên zalam kone derkevê. Bes wextî ku tewazunê bike noke hemî gava her dinyayê de tewazunek heye. Wextê ku tefahum hebe noke ew tefahuma nîne. Yani derewa got bêj bila 1% tefahum hebe. Bes bi şekil am jin darbê dixwe. Yani wextê ku tu dikevêş malekê xilas dibe tu yani hemî tiştê xwe bişû tu bîr bike. Çimkî tu tê ve girêdan noke dil dilê jinê timî bi zaroka ve. Noke ez biçim walazê biçime derkevim dê çime gel hevala derkevim fan der û semînarek heye û herekek heye neşatek heye çalakîk heye û zarokê min şeş mehekî çar mehekî yê malê ve yê malê ve. Vêrê çi dibe wekî ew bizmare tik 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 yani tu biçê jî xilas nabe tu neçê jî xilas nabe. Sit em dê behsê azadiyê bikin ango ya mutlaq e yan jî ya rêjeyî ye bes piştî navbirekî û em dê zivirin. Sit yani azadiya em behs dikin oke. Azadiya çi ya jinê bit û çi ya giştî bit. Azadî mutlaq e yan jî rêje ye. Yan jî em çên bêjin azadî li gorî her komelgehekî, her mujtemeyekî ya şiklekî. Mumkin e tişta li vî mujtemeyî maf dibît mujtemeyekî dîtir heram û tawan. Rast e. Nêrîna min jî azadî neye mutlaqa. Çimkî wekî nokete jî gotiye her cihekî her deverekî qanûnên xwe hene. Yani nûke mesela ez bû nimûnekê bînim xelkê me yê Rojava gelek çûne Ewropa. Ceşnîka fêrî sîstemekî nî dibin. Sîstemekî ku mesela fêrî wextê dibin, fêrî nîzamekî mueyen dibin, fêrî zimanekî dibin, fêrî perwerdekî nî dibin. Cave mesela ew ke kesê me yê çûne li wêrê dîv sîstemê wan diçin. Ji ber ku mesela belkî ez li vêrê şêwekî dî azadî bi tonekî dî hebî. Bes li wêrê ferq e. Wextî ku bilekis dibe mesela noke hindek ji xelkê derve tên evê Ewropî têne vir mesela eger biçine cihekî zêde mutehaffiz sedkê ew jî wekî wê mujtemeyê diçin. Çend azadin bes dîfê yani ne mutlaqa tu nebê mesela ez bi keyfa xwe hemî şûlê kanim bikim. Ez mêjî min Ez yê meselen te'dêr heqê te bikim wala şiklê te mesela ney cana bû çi eve kirî even çê nabêt. Çê nabê ez çimkî ez keyfa xwe me. Te ew heqanî ne dosa bêjî. Yani te bêşînim ew nîne çê nabêt çimkî ez azadim. Eger em wekî hevberkirinekî bikin ango jina jina Kurd taybet li Rojavayê Kurdistanê yên berî şerî çawa bû û niha çawa ye? Zanê gelekî ferq çêbiye. Çimkî berî şerê jin ez dibêjim yê Rojava giştibîn astekî. Yani astekî astekî ji perwerdê astekî ji xwendinê. Zanê bû xwendinê yani gelek û pêşketibîn. Çimkî zanê her jinekî her kiçkekî Digotin yani el eqel mistewa dibêt min kuliye an mehed xwendibê. Yani eve yani tumuheke. Heta ku nexwînin dibê min mistewekî bilind bit xwendinê. Eve yek. Yê didiyê meselen bo cilkê yani ew derbas kirin. Noke wextî ku tu hizir nakê, mesela ez hizrê xwendinê nakim. Min azad e çimkî ez bixînim. Ez hizrê şiklê xwe nakim. Çimkî min azad e. Yani te tedexul nakê. Tu wê gava tu berdikê. Min mesela bû dîn, ol. Ez bi keyfa xwe, eqîdê xwe, mesela min bawerî çawa heye bi Xwedê kes tedexulê te nakê. Ew hêla bîn. Navbera min û Xwedayê gelekî muşkîla derbas dike. Tu digihînê mistewekî dî, tu digihînê mesela tumuhin din. Nûke evê nûke vê qonaxê nûke em şerê tê de eks fitliye. Çimkî nûke kiçkêd me ez ê deynim hîşta 20 nebûyne şî dikin. Eve wextî ku tu şî kir ê te hişta ji dinya tiştek tê negihiştiye tu tê çavê zarokê yani dikeve xemekî nî. Yani hemî hindek ji wa yani şîkirina pêşwext yani zewac mubekir jî yani. Eve heye çimkî em gelek dîtine yani ez nas dikim. Ca eve xeletiye çimkî tu ji muşkilekê xilas keve dikeve muşkilekî dî dikeve muşkileka dî noke nisbeta talaq çend zêde biye. Erê tu azadî tu mesela belkî min hez nekir gel te berdewam bikim mesela gel vê zelamî ew tiştekî diye azadim çimkî di xelat bes nûke xeletî çê dibe çimkî tu bi çîkî işte tu tê negihiştiye û wextî ku tu dikeve dibe deyk û ew tu dikeve muşkilekê û tu şnîka tu xwe talaq dike tu xwe berdidê dikeve muşkileke dî Yani ji vê mişkilê mesela mişkile ku dî nefsî çê dibe û hemî yani. Tu nabînî ev e mesela ji derencamê şerîne yan jî penaberiyê yan jî bêwelatiyê. Rast e çimkî noka ev ji ez dibêjim çimkî tu me noka wextî ku tu biçê tu xwendinê bihêlê tu mecbûrî yani derkeve şûlekî bikî. Tu mecbûrî tu bin fişara yani tu mecbûrî ca ev şer hemî şikirî tu mecbûrî di kampa de bijî tu mecbûrî mesela xwendinê bihêlê ca ev hemî yani sebebeke û çend mesela eved munazamat û hikûmet yani mesela alîkariyê bikin bes yani digîne heta cihekî tu yani heta ast mistewekî alîkarî dikin ne kanin mesela salane. Li Kurdistanê gelekî ez dibêjim rêkxirawê bo buwarê mafê jinê û azadiya jinê hene. Tu yanî erkê we yan jî rolê we çawa dibînî? Gelekî baş e. Zanê noke ev munazama yani evê çitê çêbîne gelekî xweş in. Çimkî zanê çi ne? Tu fêrî. Wê curetê dibêt, fêrî derketinê dibêt, fêrî meselen yani tu tiştekî dikuje, tu tirsê dikuje. Yani bila her kesî şiklekî yani ku meselen her partîk, her munazamek, her tiştekî fikrekî xwe heye. Bû te belav dike. Bes yê ev mesela belkî nuqtayekî tiştekî mesela ew nakokî çêdibe bes meşûle vê nîne. Çi tişt çêdibe tu wextî ku ez mesela hember te bisekim tu wek tiştekî partiyekî dî ez partiyekî ew munaqeşê zalam û jin ew munaqeşe ew cirheta kafiye ku jin derkeve yani. Yani jinê tu çi bêjî jinê hindek sînorê tirsê bezandîne? Piştî van çend salan. Yani noka gav gelekî baş havitine noka mesela evê 50 sal noka gelekî avitine bes illa hinek hene yani illa tiştekî heye yani heta mesela bila ji sadî 20 bê gav navitine İnşallah belki Sit ez dîsa tê dê behsê her mijara me yanî azadiya hurriyet. Baş e hurriyet em dikarin musawameyê ser bikin. Yani ango mesela hurriyet wekî mefhum yani kulle an cüz e. Em çi qet qet kin. درست em kanin yani حتى حدك هي لأن هر شيء وقت تقولي حتى حدك هي يعني بس بلا تعدي يعني زيادة زيادة تعدي مروب نيشيني زاني از كونم مثلا بيجم تو بيجي مثلا تلفر بيجي بس حتى حدك هي بێ سیستەم مەسەلەن بێ سنوورێ دەرباز نەکە ئەvە یەک دو سێ هەیە مەسەلەن دەرباز نەکە تو دیف خو دمینه تکانه مثلا تقبل که تو نکانه تقبل که ئەڤە دلتا دمینه ئەو دەرت ئازادی بس تبێت تعدل وێنەکە وێ جهێ نەکە ئەز مثلا ئەڤە مقابلی بێ اوكي ئەڤە مثلا تا ئەڤ دا ئەزیش بێت دەدم ئەڤە مثلا تقاوە وەکی دەبێ مساوامەیە انه ئەز ئەز جەمتە مثلا ئەز لێ عردی دژیم من دەبێت مەسەلەن یەک دوو قوانینی وێ هەیە و نفس الشيء ئەزی وەکی مەسەن خەڵکێکیش دەرێکی دی هاتم منژی ئەv ڕێ ئەوە هەیە دەبێت تژی وێ مافێ مدێ. باشە یعنی نکە me tiştek heye ji dijin cejna jinê yan jî roja jinê ya cîhanî yani destnîşankirina destnîşankirina rojekî bo jinê tu nabînî ji qîmetê wê kêmtir lê diket. Çünkü jin bi xwe ama her mirovek yani pê nebêt bi roja û tu rojekê bo ew dike. Xwedê rast e yani nizam ez jî wextekê min jî hizir dikir ku meselen ê rojekê bo jinê çêkirine. Bes zanî çawa yani mirov meselen relax rehetiyê bide her tiştekî yani rojekê bo jinê dîne noke mesela bav jî dibe we rojekê bo me dîne neye noke ew jî heqê xwe wê dixwazin yani ev tiştekî ez dibêjim normal e yani. Tu dibînî fere ya jî ne fere adiye yani tu karê pê îhtîfalê bikê tu karê pê tecawuz kê tu karê mesela tiştekî bo wê rojê bikê çimkî her tiştekî yê min wextî ku ez dibêjim Jin ew yê xwe ew sûce her wê yani ku gavê xwe davê an tedêl xwe qebîl dike an kêmasiyê xwe qebîl dike. Yani her ew e ti carî yani min negotiye filan sebeb e ew sebeb e. Simon Simon de Beauvoir nivîskara berniyasa Fransî yanî tiştekî meşhûr hebû got azadiya Rûs yani el hurriye el ariye. Ango 50 sala mayel de gel Jean Paul Sartre xwe heta zewac jî nebû yani bes yani gel êk jiyan jiyan dikirin. Ango ev kire êk ji niqatê yan jî êk ji xalên azadiyê ye. Ev e azadiye. Azadî hosa ye. Heke em azadî pênase bikin divê hosa bît. Heke wekî dîtir ev e nebû azadî bû yanî şert û mercên dîtir hene. Ez dê li vêrê bijîm da to ratibekî bidem. Ez dê li vêrê bo te bijime okê ez benî ez xulam da to bêje min erê keremke here. Baş e jina Kurd yan jî jina Rojhelatî gehiştiye wî astî xwe hosa bibînît. Na hê negihiştiye wê astê çimkî yê evê nukul Ewropî evne xilas bîne evnê Çûne temamê. Ew xilas yani azadiya xwe birin çitin din difikirin. Ew ne noka gehiştine tiştekî yani bilindtir yani ser xwe şûl dikin, ser mêjiyê xwe şûl dikin. Ser çawa meselen zabtê ser nefsê xwe bikin. Noka ê mujtemekî yani ê mujtemeyê şerq hew du îdare dike. Wala wesay. Şerqî ne ne teqlîdî Yani qasdî min ev li şerq el awsat. Bes çawa jinê bir yani îşta hew negêştine wê astê ku çimkî ez bi keyfa xwe me dê bijîm û dê bi keyfa xwe Meselen şîp kesekî bikim û bê adet û teqalîd û dê gel bijîm eger min viya viya nebiya dê hêlim ew nîne. Yani min mesela min bere wesa xweş e bes ka mujtema dê wê teqebul ke ew muşkîle yani divê tu xwe ji wê nuqtê xelas kî. طبعا وقتی ku tu hizir ke yek du sê çar bibe deh dibe tiştekî adî yani dibe normal. Enî keçêt me û jinê jinkêt Kurdan ne ku çavlêkirina wa dikin. Ango mefhûmê azadiyê tê negehiştiye yani çavlêkirinê dikin barabtir. Zanî a ver nuqte heye xelet yani tu bit xelet têgihiştin noke mesela ne ku tu biçê gel gelek mesela evê mesela yet çawa mesela dê salakê di sala mesela gel kesekî mêjî xwe ka çawa ye mesela baş e ne baş e jiyanekî gel bes yê li vir noke diçine xeletê digihîne mesela gel vî gel vî gel vî diceribîne ev jî nizam zerarê xwe. Li gorî boçûna cenabê te yanî wekî çalakvan û yani wekî nivîse azadiya jinê jêderên quweta azadiya jinê li kîrê de barabtir ango wextê iqtisadiyan azad bîtî demê mesela ew bi xwe Diravek hebît yan jî pareyek hebît bê ku xwe hewce zelamî ket. Ew gavekî gelekî baş e. Noka zaten welê hatiye ku jin eger wekî te gotiye yani iqtisadiyen mirtah bê belkî yani ya ser bi xwe bû belkî ew mesela hizrê xwe bedil dibe mesela اعتمادê ser nake mesela ez ne bi hewcetê zelamekî min mecbûr bim mesela Şî vî kesî bikim çimkî ew şî bikin bû pera. A. Dê heva dibîne tiştekî dî. Wisa jî heye yani. Eva dibîne wextê dikevine mesela ka li hev rînin eva yek du ev jî heye. Muhim ek ji xalê quwetê ye demê jin serbixwe bît. Taban. Eva iqtisadiye quwe ye û jinê. Bel. Sit tu nabînî fere yani divê sînorek bû her azadiyekî hebît yan jî azadî bê sînor e. Na, divê sînorî hebe çimkî me berî vê jî govê behs kir. Wextî ku ez meselen ev ez wisa me wextî tu rexnê li min bikê û rexnekê min bêşînê tu teediyê li min dikê. Ca nîne divê sinûr hebe. Ez ê bi xwe sinûrê çêkim tu jî bi xwe sinûrê û her tiştekî dewlet e, însan e, malbet e her kes sinûrekê bi xwe dîtine tu derbazî nekê. Sit tu mesela hicabê çawa dibînî yanî wekî çalakvan yan jî nivîser yani hicab yanî tu çawa şîrove diket hicab? Xwedê ez xwe ez ne li gelim bes dîsa hev jî azad e yani her kes azad e ku çi dike çawa dibîne bes yê min bi şekil am ez ne li gelim yani çimkî ev e ne tiştekî tu beşêrê pora hemî yani wekî wekî zalam e. Yani laşê mirov gelekî veşêrî tu pata bavê ser. Yan jî gelekî rûyîz ket. Nabiya bidaek. Dîf dîf yani tiştekî maqul. Yani relax tu relax yani rehetî xwe bibe yani. Yani mesela tiştekî basata tê de hebe wekî dî her însanekî bi keyfa xwe ye yani wextî ku tu çawa bêt yani kiçek mesela rîs jî here muheceb yê min mesela an divêt mirov tedexul neke ew çawa xwe dibîne mirtah. Site ez dê dumahîk pirsyar cenabê dikim. Gelo zilamekî kole zilamekî kole dişêt harîkar bît bo dana mafî bo jinê yan jî azadiya wê. Yan jî jin bo çî an dê çawa jin dawa azadiya xwe diket ji zilamekî kole ew xwe kole ye. Yan jî hêj ta bindest e. Xwedê rastî ez çi bêjime te nûke jin û min gelek carê jî gotî ew divêt behsê xwe ew divêt heqê xwe bixwaze yek. Yê didiyê nûke wextî ku zalam yani mirov mesela bêje tarîf ke bave deyk bave biraye wextî ku tu heqê xwe ji bavkê xwe dixwaze a wextî tu heqê xwe ji bavkê xwe dixwaze ekîd dil nagire li te dê mesela yek du sê dê rê bidê te. Eynî mêr jî wasa ye û kur jî û birayê jî wasa ye. Tu wextî ku daxwaz kê ew nîne. Zor zor spas bo te Sit Qêrîn Eco tu vê xelekê mêvana me bû. Spas bo we jî binêrin hêja û spasiyek taybet bo pirtûkxane û qehwexana Qubehan yê Rewşenbîrî li Duhokê heta civanek dîtir bimînin şad û bextewar.